مەلێ gelek pirsgirêk li Rojavayê Kurdistanê bi mixabinî ve gotê jiyandin yekî ji wan pirsgirêkan jî pirsgirêka dermanan e. Gelek derman ê ku nayên pêdakirine hene lê her wiha welatî gelek gazinan dikin ku bihayê dermanan jî biha bûne. Van pirsan em dê li gel Nesir Perêk xwediyê ku wega heke dermanan ji Qamişlo bigirin dest silav bû tekekê Nesir. Kek Nesir egera nuha jaliyekî ve hin derman nînin, dermanên girengê got nînin, jaliyekî vî jî derman gelek biha bûne. Sebeba giranbûna, bihabûna dermanan çi ye kekê Nesir? Êvar baş. Yani wek got tev dizanin li piştî krîza Sûrî de û cîbcêkirina asaya Qeysar li ser Sûriyê gelek derman hatin bihakirin ji ber got ew mada ewelî a got derbasî Sûrî bibe gelek welatî nema ji war izindan got derbas bibe ji ber wilo yani ew welatên got hiştin tenê got derbasî Sûriye bikin ev mada ewelî ya derman wek Sîn, Pakistan ev welatên niha got izin tenê danwa و آدنی ji ber got nirxê lêra Sûrî beramberî dolar bi rastî ev jî cidabûnek pir mezin heye ev sedema got nekokî di navbêna xwediyê febrîqeyê derman û navbêna yani wezareta tenduristî ya Sûrî de çêbibe van xwedanê febrîqeyê derman xwestin nirxê derman biha bikin car car jê wezareta tenduristî izin nedan bi bihabûnê lêvan xwedanê febrîqa jî neçar bûn got deriyê febrîqê xwe bigirin mecbûr dibûn got hinekî biha bikin ji ber jî gelek bêdema çûyî de gelek nirxê derman biha bû yani ya heta asta 100% de dermanê me biha bû. Kekê Nesir li gor agahdariyan ku em werdigirin li gor agahdariyan got digihîn destê me li Kurdistan 24 derman li Rojavayê Kurdistanê li gor parêzgahên din ên Sûriyê bihatirin ji Şamê gelek bihatirin kerem ke sebeba wê çi ye kekê Nesir? Rast e yani ana dermanê me ji van parêzgehên dilî Sûriyê bihatirin ji ber got bacan tên dan li serê îro serê sedî 28 em zêdetir didin em jê dibêjin ecûr şehin ji bilî wilo ana yani tişkîdin derketiye ji me re ev şehna got her metrek murabba wexta got wezna wê hebe li gor weznê dimeşin wekî dî li gor qiyasatê wê sendoqê heger metrekî bê $100 tê standin baca li ser rê ji bilî 128 serê sedî tê standin ev jî çi mistewdeatê dermana bin çi seydelî bin neçar dibin got vê nisbahanê bavên li ser nirxê derman ji ber wilo jî tu dibînî nirxê derman li cem me bi nisbetî van parêzgehên din bihatirin sedemê wê ev e. Belê kek Nesir her wiha dixwazim bizanibim gelo derman ji were li Rojavayê Kurdistanê tenê ji Şamê tê yan di wê derbarê de ger tu me agahdar bike? Bêhtirê dermana ji me re tê ji van parêzgehên sereke wek Şam wek Heleb wek Hems ji van parêzgeha tên ji bilî dermanên beyanî ew dermanên ecnebî ew ê got dervî sînor derbas dibin wek bêhtirê wan di sînorê yani başûrê Kurdistanê derbasî herêma me dibe û ew dermanê ecnebî ê got dervî sînor derbas dibe hinekî bi rastî ew jî ji ber got dolar derbas dibe li vir pirsgirêkekê çê dike ew pirsgirêk jî divêt beramberî wê lêra Sûrî têxit beramberî dolar de nerxekî baş bilind tu mecbûr tu bikir yani û ev tinebûna derman jî tu mecbûr carna berê xwe bide dervî sînor. Her girêdayî vê min dixwest ez bipirsim kekê Nesir yanî niha welatî gazinan dikin taybetî ev ê ku nexweşî wayî kronolojîk hene nexweşiyên şekir hene nexweşiyên giran hene mixabinî vê wekî şerpenceyê penceşêrê
ئەو دەرمان کێمبووناوانە وڵاتی گازناندکن دوێ دەربارەیە دەتێت چی بێژی ڕاستە بڕاستی گەلک دەرمانان هاکێ من دەرمانی سەرەکە ئێگۆ پێویستیا خەلکێ پێ هەیە ئەو دەرمانی شەکرە ئەو دەرمانی شەکر گۆ خەلک نەچارن یعنی مەجبورن دەبێوی دەرمانی جوار تامین بکەن مخابن ئەو دەرمان کێمە ئەفژی سەدەماوەی وەک دەست پێکێ مژوارە گوت ئەف فەبریقە جارناژێ ئەو مادە ئەوەلی ئاگۆ دەرباز دەبێ بنرخەکی تینە وەزارەتە تەندروستی ژوارە نرخەکی داتینە نەل گۆر کێفاوانە بەرولۆژی تدنەرە جارنا ئەنتاج ناکەن یعنی وی دەرمانی وێ مادە ئەوەلی ناینن ji ber vê nakê bûn çê dibe û ji ber ولۆژی جارناژێ تایبەتی ئەو دەرمانی پەنجەشێرێ jî li cem pir kêm e ew dermanê پەنجەشێر jî pêwîstiya wê na ji meselak derecak heraretê cemedê divê hebe xelk neçar dibin berê xwe din paytextê berê xwe din Şamê heta gukaribin wê dermanê xwe penceşêrê teemîn bikin ji bo nexweşiyê xwe gelek spas bo tekekê Nesir Perîk xwediyê ku gehek dermanan ji qamişlol gelme